Hêzên şoreş û opozisyona Sûriyê di civînekê de li Stenbolê di heftiya borî de rêkeftin li ser pênc bendan û yên giring ji wan got tu çareserî nîne ji bilî çûyîna Esed li ser desthilatê û rûxandina rejîma wî û hemû endam û dezgehên wê û tu rola serê rejîmê û zilamên wî di qonaxa veguhestî de nebê. Di beyana Ofîsa Ragihandinê ya Koalîsyonê êvara Duşemê derket, tê de dibêjê, Goşandek ji Koalîsyona Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê bi serokatiya Xalid Xoca, serokê koalîsyonê, li gel nûnerên hêzên şoreşger û serbazî û encûmenên xwecehî ku hemû aliyê rewşa şoreşê ji aliyê siyasî û serbazî û hewarçûnê şîrove kirin û li ser serkeftinên hêzên şoreşê rawestiyan li seranserî Sûriyê. Ew beyan serbar kir ku aliyên li hev civiyan silav ji bo şervanan re şandin, yên ku nûneratiya îradeya gelê Sûriyê dikin bi daxwaza wan bi çûyîna rejîma Esed û ji dayikbûna rejîmek nû, miletê Sûrî tê de xwedî biryar bê. Her wiha beşdarbûyan tekez kirin ku piştgêriya ku Tehran û Moskowê didê Şamê nema dikarê rejîma Esed li ser piyê xwe hildê, ji ber têkçûna hemû dezgehên wî, û rûxandina hemû avahiyên wî yên bingehîn û yên serbazî û diravî. Aliyên beşdar tekez kirin ku li gorî beyanê ku yekbûna xwîna Sûriyan ferz dike ku çare giştî bê bo hemû krîza Sûriyê re. Her wiha rêkeftin li ser avakirina komîteyekê bo dîvçûn û rêkxistina karûbarên hevbeş û dayîna çareseriyan. Tê zanîn ku Desteya Siyasî ya Koalîsyonê li Stenbolê di çend rojên borî de hevdîtinê li gel nûnerên Artêşa Azad a Sûrî û Eniya Îslamî û Ehrar Şam û hin grûpên din jî bi armanca yekxistina helwêsta wan beramber daxwazên şanderê navdewletî bo Sûriyê Stephen de Mistura yê ku daxwaza lidarxistina hevdîtinên rawîşkarî di navbera nûnerên rejîmê û opozisyonê di Bargeha Netewên Yekgirtî li Cinêv di çarê meha Eyara bê de. Hêjayê gotinê ye ku ji Adara sala 2011 de opozisyona Sûriyê daxwaza bi dawîînana 44 sal ji desthilata malbata Esed ser Sûriyê û avakirina dewletek demokratîk lê rejîma Sûriyê rêya serbazî hilbijart di rûberûbûna xwepêşandanan û Sûriyê dehf da bero hewla tundûtîjiyê di şerên di nav opozisyon û rejîmê de ku ta wekû îro berdewam in.